Ji bo rewşa bajarê Zirganê ji xwe ji milê çeta di rojane qesfi bi silahê giran davêjin bajar û gundê derdorê. Teyara a keşfê û a herbî jî nasekine li ser bajar. Gorî wê tedbîrê me jî ji bo medeniya hene. Yanî medenî jî ji vê de dernakevin. Ji xwe bi rixmî ev qesfa a çê dibe bi silahê giran, ji xwe ev teyarê ê derdikevin. Gorî wê jî medenî di vê de dimînin jiyan dikin. Natirsin, ji qezîfa natirsin. Em jî wek asayîşa jin di vê de di dema ji milê çeta de qezîfa davêjin, em jî miletê xwe diparêzin, em jina diparêzin, em zaroka diparêzin, zilam bi emir mezin, jinê bi emir mezin jî em wan diparêzin. Dewriyatê me jî di nava bajar de hene û di nava milet jî de hene. Yanî ji xwe em pî pî em û milet in bi hev dû re ne di xeta cebhê de. Dewriyatê me jî di nava bajar de hene, hacizê me jî hene, ji xwe heval jî di istinfarê de ne. Gorî wê jî yanî bilexes me giranbûn dayî milê medeniya de ji ber xeta cebhê ye yanî ew jî destê me ne. Gorî wê yanî ev tiştê çi ji me tê xwestin çi dikeve ser piyê me de em bi karê xwe viradibin. Ji xwe dewleta Tirk dema qezîfa davêje eşwaî davêje bajar û gundê derdorê. Yanî davêjin piranî li jina dikeve, li zaroka dikeve. Ev jinê ê kesê di nav erd de erdê xwe çêdikin. Ev jinê ê ser tenûrê nan lê dixin. Ev jinê di malê de karê xwe dikin. Ji xwe jin di wê di wê de di birîndar dibe. Gorî wê em jî yanî wek asayîş ji me tê xwestin em jî birîndarê xwe radikin, em bi wan mijûl dibin. Ji xwe em wan diparêzin heya ji me tê. Bes tiştê ê herî ji milê çeta de davêjin eşwaî davêjin ne ev dibê medenî ye, ne ev esker e, ne ev yanî ne ev zarok e, ne ev bi emir mezin e, ne ev jin e, ne ev yanî eşwaî davêjin. Kû de dikeve ber wan de davêjin. Dema birîndar çêdibe em derin ew birîndarê ê piranî jin in, jin tên birîndar dibin. Gorî wê em wek asayîş em derin, em ew birîndar bîkûn birîna wê di kû de ye, em seyara îsafê dibin, em wek asayîşê em derin wê îsaf dikin. Ji xwe birîn birîndarê ê Ji xwe birîndar bi em wan îsaf dikin û ji xwe ê jiyana xwe jî ji dest dabi em wan jî îsaf dikin. Hinek jê carna em digihêjin ser ya jî agahî ji me re tê em derin yanî em dibînin ew jina a di malê di kar dike yanî derbe di wê lê ketî malê ne di nav kar de. Yanî davêjin heta malê medeniya. Em derin bîkûn ya destê wê tune ya çavê wê tune ya nigê wê tune ye ya yanî laşê wê giş belav bûye. Ê em gorî wê em derin em gişî didin hev dû ji xwe em dişînin meşfa dirbêsiyê. Îsafatê ewelî çê dikin. Bes piranî ê birîna wan sivik bi ji xwe ev îsafatenê ewelî ji wan re çê dibe. Bes ê birîna wan giran bi ew jiyana xwe ji dest dabin ji xwe em wan jî dişînin meşfa dirbêsiyê. Ji xwe em derdikevin nav milet jî. Ji xwe miletê me jî di vê de de ne hejmarê wan baş bûye. Nêviyê milet derketibûn dîsa vegeriyane bajar. Gorî wê em jî di nav milet de ne. Ji xwe em manewiyata didin wan û em manewiyata ji wan jî digirin. Ji xwe em û milet jî em destekin li vê de bi hev dûr e. Kesê medenî karê xwe dikin, kar û xebatê xwe dikin. Ji xwe ê erdê wî hebe di erdê xwe de kar dikin. Ji xwe çi karê wan hebe karê xwe dikin. Gorî wê yanî hesab nakin. Yanî çiqasî bi erdê xwe girêdayîne, bi malê xwe girêdayîne. Yanî hesab ne ji silahê giran dikin ê rojane topabaran li ser bajarê Zirganê û gundê derdorê heye û ne hesab ji teyara keşfê û herbîr dikin. Ji xwe medenî heqasî bi axa xwe û û bajarê xwe girêdayîne, bi malê xwe girêdayîne. Yanî bi rixmî wilo yanî hesab nakin yek carî. Serê salê tê li cîhanê gişî fetaşe tên teqandin. Ji xwe wek zirganê yanî ji milê çeta de qezîfa davêjin, sarûxa davêjin, davêjin Di bajar û gundê derdorê davêjin medeniya, medeniya stihdaf dikin. Gorî wê miletê ê vê de natirsin, ne ji qezîfa, ne ji sewarîxa, ne ji midfaiya. Ji xwe em û milet em ê bi hev re karibin ev zor û zehmetiya derbas kin. Û tiştê ê ku xera bûye em ê ji nûv de ava bikin.